Li Rojavayê Kurdistanê 15 yê Gulana îsal weke her salê Roja Zimanê Kurdî bûye cihê guhdana rewşenbîr, nivîskar û saziyên Kurdî. Berî sala 2011 yan li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê xwendin, fêrkirin û perwerdekirina bi zimanê Kurdî qedexe bû. Bi dehan kes ji aliyê hikûmeta wî welatî ve jî ji ber xebata di ber zimanê Kurdî de hatin girtin. Piştî sala 2011 yan derfetên gelê Kurd li wan navçeyan ji bo xwendina bi zimanê Kurdî bêhtir bûne. Bi taybetî piştî vebûna dibistan, peymangeh û zanîngehan li Rojavayê Kurdistanê. Çend nivîskarên Kurd li Rojavayê Kurdistanê ji Tora Medyayî ya Rûdawê re behsa rewşa zimanê Kurdî li wê deverê dikin. Berî sala 2011 an ji xwe zimanê Kurdî li Rojavayê Kurdistanê qedexe bû. Rejîma Sûriyê rê neda ku zimanê Kurdî bê xwendin û bê nivîsandin. Piştî sala 2011 an rewşeke nû peyda bû. Li Rojavayê Kurdistanê zimanê Kurdî gelekî li pêş ket. Ziman ti carî pêş nakeve ku ne riya perwerdê re be. Û zimanê Kurdî li Rojavayê Kurdistanê li dibistanan, li peymangehan, li zanîngehan îro tê xwendin û zimanê Kurdî gelekî pêş ketiye û bi hezaran pirtûkên bi zimanê Kurdî peyda dibin, kovar û rojnameyên bi zimanê Kurdî îro peyda dibin. Em dikarin bibêjin zimanê Kurdî li Rojavayê Kurdistanê kete qonaxeke nû de. Nivîskarekî din jî behsa pirsgirêkên li pêş zimanê Kurdî dike û daxwaz dike guhdaneke bêhtir bi zimanê Kurdî bê kirin. Rewşa zimanê Kurdî beriya 2011 bi rastî gelekî gelekî dihat qedexekirin ji hêla desthilatê ve. Heger belavokek bihata di bin kulaba de dihat veşartin, bi dizî korsê ziman vedibû, bi dizî dihat xwendin. Lê niha rewş piştî 2011 rewş hatî guhertin, hinek ji azadiyê çêbûyê. Lê tevî wilo jî tevî wilo jî di baweriya me de gelek pirsgirêk derdikevin. Serokê Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyê behsa dewlemendî û xurtiya zimanê Kurdî dike ku di vê demê de li gorî demên berê guhdaneke bêhtir û baştir pê hatiye kirin. Ta weke îro ku ji hezarê salan ve ev ziman vî zimanî xwe parastiye, em dikarin bêjin ku zimanê Kurdî îro gihaye astekê, asteka baş bilind e. Ez nabêjim ew asta herî bilind e, ji ber ku em hê jî di avakirina ziman de ne, em hê jî di avakirina xwe de ne wek miletekî ji bo ku em xwe ava bikin û zimanê xwe ava bikin. Bêguman em di vê asta ku îro zimanê me gihayê de rastî jî asteke hêja ye ku em zimanê xwe karibin pê biparêzin û pirtûkê xwe pir bikin. Nivîsandina bi Kurdî îro baş çêbûye, pirtûkên me pir bûne, rastî jî pirtûkxaneya Kurdî dewlemend bûye, zengîn bûye bi pirtûkên bi zimanê Kurdî. 15 Gulanê bi roja zimanê Kurdî hatiye naskirin, li cem gelê Kurd rojeke pîroz tê dîtin. Ev helkeft girêdayî roja weşana kovara Hawarê bû di sala 1932 de ji aliyê Mîr Celadet Bedirxan ve. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.